Çîroka te diête nivêsîn rojane, diête nivêsîn bi wan gotin û erkên ku tu dikey û dibêjî. Her roj laparekî nî dihête vekirin, heta dibîte şev laparê te tijî dibîtin. Her laperê tu li ser nivêsî êdî neşê destkariyê tê de bikey û çi misahe neşên ew tiştê te nivêsî jê bibe. Van laparên pertûkê hemiya dê tijî key bi xweşî û nexweşiyan û demê pertûka te bi domahîk dihêt dê dest pê key ji serî serî. Li hindek laparan dê xuziya bey ku bişey wan para çir çir bikey û ji pertûkê vekey. Ji ber hindek gotin û erkên te kirîng û gelek peşêmanî. Her wisa dê hindek laparan bînî bi gotin û erkên ciwan hatine nivêsîn. Dê her xuziya bey û bêjî, Xuzî min pertûka xwe hemî bi vî şêweyî nivêsîbû. Ev ê pertûkê dê xînî bi tenê li wî wextî demê ji cîhanê bar dikey. Xelkê li dewr û berên te dijiyan ew jî dê dest pê ken pertûka te xînin. Dê li hindek laparan destxweşiyê li te ken û wî faydê te girtibiyê û li hindek laparan jî dê ne'let li te barînin û wan kelîmên te nivêsîn. Û li dumahiyê dê pertûka te gihîte dev Xwedê. Ev rûke pertûka te ya destên te de. Beriya roje bihêt werin da pêk ve qelemên xwe rakin û binivêsîn wek baxçekê tijî bêhn û dengên xweş. Û binivêsîn wek baxçekê tijî bêhn û dengên xweş.